Şirovekarê Peymangeha New Lines li Washingtonê Calvin Wilder di hevpeyvînekê de li gel Dengê Amerîka behsa gefên Tirkiyê li bakurrojhilatê Sûriyê kir û helwesta Sînato, Encûmena Nûneran, Koşka Spî, Pentagon û Wezareta Derve xuya kir. Ez bawer dikim helwesta Amerîka ji hemû aliyan ve yekgirtî ye, çi li nav Sînato û Civata Nûneran çi jî li nav Wezareta Berevanî, Koşka Spî û Wezareta Derve. Her kes heman peyamê dişîne. Ew jî ew e ku ew bi xurtî li dijî operasyoneke Tirkî ya nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Ev helwest pir yekgirtî ye. Ez bawer dikim vê yekê rolek lîstiye. Ne faktera bi tenê ye, lê bi giştî dema Tirkiye operasyonên nû li Sûriyê dest pê dike, ew erêkirinekê yan jî roniya kesk ji Amerîka û Rûsya dixwaze. Dema ew pê hest dikin ku wan razîbûna nerasterast jî heye û dikarin vê yekê bikin, Ew ê bêtir amade bin ku dest pê bikin. Lewra rastiya ku Amerîka û her wiha Rûsya dijberiya xwe derbarê operasyoneke nû nîşan dane bêguman hiştiye ku planên Tirkiyê ji bo operasyoneke nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragire. Wilder nîşan bi wê yekê da ku êrişeke din ya Tirkiyê dê bandoreke rasterast bide ser şiyanên Hêzên Sûriya Demokrat yên kontrolkirina çekdarên girtî yên DAIŞ'ê li herêmê. Ji aliyê Hêzên Sûriye Demokratîk ve, pirsgirêk ew e ku hejmara hêz û çavkaniyên wan sînordar e. Eger êrîşeke Tirkiyê ya berfireh li dijî herêma wan çêbibe, ew ê êdî hêzên xwe yên ku niha pasevaniya girtîgehên ku DAIŞ tê de ne de dikin, bikişînin û wan bişînin bereyên şer. Ev tê wê wateyê ku wê kêmtir çavkanî hebin ji bo balê bidin ser şerê DAIŞ. Ji bo Amerîka jî ew ê neçar bibe ku hêzên xwe veguhêze û wan ji wan bingehan dûr bixe ewên ku li jêr metirsiya êrîşên hêzên Tirkiyê bin. Dê ew yek bibe cihê nearamiyê. Ew ê hemû karûbarên lojîstîk û pirsgirêkên din tevlihev bibin û erkê berdewamkirina şerê dijî DAIŞ li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê zehmettir bibe. Îca bi giştî metirsiyeke rasteqîn heye ku êrîşeke nû ya Tirkiyê dê wî erkî asteng bike. Derbasbûneke Tirkiyê garantî dike ku daiş dê bêtir şiyana liv û tevgerê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebe.